Termê Mîrê Êzîdiyan li Kurdistanê û cîhanê ji Elmanya gihişte Herêma Kurdistanê û biryara sibe li qeza Şêxan bi xakê were sipartin û ji bo dema heft rojan behîdarî wê berdewam be. Îro Duşemê termê Mîr Tehsîn Beg, Mîrê Êzîdiyan li Kurdistanê û cîhanê bi firokeyeke taybet li ser raspartiya Serok Mesûd Barzanî gihişte Balafirxaneya Hewlêra Navdewletî û bi merasîmeke taybet pêşwazî li Mîr Tehsîn Beg hate kirin. Dema ku termê Mîr Tehsîn Beg, Mîrê Êzîdiyan gihişte Balafirxaneya Hewlêra Navdewletî, Rêzdar Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û berpirsyarên pilebilind yên Herêma Kurdistanê û Iraqê û nûnerê konsulxane û balyozxaneyên welatê biyanî li Iraqê û Herêma Kurdistanê amade bûn. Di destpêka rêwresma pêşwazîkirinê de li termê Mîr Tehsîn Beg, termê Mîr Tehsîn Beg ji aliyê hejmarek ji mêr û jinên Êzîdî ve pêşwazî lê hate kirin û piştre li gorî protokola fermî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê merasîmên pêşwaziyê berdewam bûn. Li gorî amadekariyên hatine kirin, termê Mîr Tehsîn Beg, Mîrê Êzîdiyan li Kurdistanê û cîhanê sibe Sêşemê li Şêxan wê bi xakê were sipartin û behîdarî wê ji bo dema heftiyekê berdewam be. Roja 28 ê heyvayekê ya 2019 Mîr Tehsîn Beg, Mîrê Êzîdiyan li nexweşxaneya KRH Slioch li bajarê Hanoverê ya Elmanyayê koça xwe ya dawî kir. Û îro Duşeme çarê heyva du 2019 gihişte Herêma Kurdistanê. Mîr Tehsîn Mîrê Êzîdiyên cîhanê li sala 1933 li nahiya Baedrê ji dayik bûye û li sala 1944an bûye Mîrê Êzîdiyan. Mîr Tehsîn Beg li sala 1944an piştî koça dawî ya bavê wî bû Mîrê Êzîdiyan û ji wê rojê ve û heta weke koça dawî kir nûneratiya tevaya Êzîdiyan li tevaya Korcivîn û pêwendiyan li gel welatên cîhanê dikir. Mîr Tehsîn Beg zimanên Kurdî, Erebî, Îngilîzî û Farisî dizanî û di sala 1962 de ji bo yekem car çûwe Ewropayê û ji bo dema salekê li Brîtanya û Elmanya neştecî bûbû. Her wiha Mîr Tehsîn Beg di salên hefteyê de beşdarî di bizava rêzgarîxwaza gelê Kurd de kiriye û ji ber vê çendê li sala 1975an koçberî Îranê bûye û piştre ji sala 1976an heta sala 1981an li London paytexta Îngiltra jiyaye û piştre vegeriyaye Herêma Kurdistanê.